Em jî weke saziya ziman û perwerdê a Şingalê em dibêjin mesela weke ziman bi ziman binirxînin em bi xwe niha beriya fermanê gelek mesela destek weke ser dext kete ser me de. Ji ber çi? Ji ber me zimanê xwe mesela nas nedikir. Mesela her tişt bi ziman mesele ziman û çand ew jî her do jî pêk ve ê girêdayî ne ke zimanê te nasname te ew jî wisa tê ew kirin em vê rojê jî bêr tînin weke 21 Şibatê weke civata Êzdî em jî xwedî zimanê xwe derkevin xwedî çanda xwe derkevin netewe mesela a xwe derkevin. Em wisanê heft salan kar û xebatê ziman dikin. Li Şingalê de mesela dibistan hem me vekîne hem aliyê perwerdê civakî hem aliyê mesela eskerî her kesê mesela bixwazê em mesela ser zimanê wî ji ber ziman hebûna însan e hebûna mesela a mirov e em wê bîr bînin. Û hîviya me ji xelkê meseleyê Serdeştê jî heye mesela ser zimanê xwe zimanê xwe xwedî derkevin. Ji xwe ziman nasnameya wan e. Wextê zimanê xwe xwedî dernekevin dijmin bixwaze çi wê bi serî te yîne wextê tê mesela ser ziman ziman hat deqotkirin ji xwe tişt dîrokê jî tê teqotkirin. Tu tê tune kirin. Û hîvî dikin mesela xwe zimanê xwe dûr nekin. Xwe ji çanda xwe dûr nekin. Berî her tiştî dibîm însan ev zimanê xwe bipeyivê. Wextê mitinkî niha li gelek welatan jî bi taybetî jî ev ê Tirkiye nihanekê qedexe ye ku ziman Kurd ev zimanê xwe bipeyivin yan jî em bigîn Êzidî ev zimanê xwe Kurmancî bipeyivin. Yanî li vî li vî alî de dayik û bavê zaroka yanî bi zimanê wan ê dayikê bi zimanê wan ê kurmancî yê kurdî û wan re bipeyvin da ku zarokê wan zimanê xwe ji bîra nekin û wextê mezin bûn ew jî bûn xwedan şehade ew jî zarokin î dê way zimanî perwerde bikin heke em zimanê xwe nepeyivin yanî em zimanê xwe nikarin biparêzin heke em zimanê xwe xwedî dernekevin em nikarin zimanê xwe dewlemend bikin. Divê em jî zimanê xwe xwedî derkevin. Ev şehade wasîkirina yanî ê neçê medresa wan yanî nikarê şehade bibê yanî ê biçin medresê zimanê dayikê yanî heke şehada wan nebê yanî nayêne qebûlkirin. Ji ber vêkê jî hetanekî ku alem û xelkek û civak zarokê xwe neşînê van medresê zimanê kurdî zimanê dayikê ji ber vêkê wasîkirina yanî her kesek mecbûr bimînê ku zarokê xwe Bişînê dibistanê wan, medreseyê wan ji ber şehadê. Ew kesê ku xwedan şehade jî nihanekê ê di nava kar û xebat de dikin yanî kar û xebatê ji bo dewletê dikin, ji bo yanî em karin bêjin ji bo fikrê kapîtalîzmê dikin yanî nikarin ji bo tiştekî civaka xwe re bikin. Yanî ew kes ê dibin weke kesekê ê dewletê. Yanî ew nikarin bibin ê civaka xwe. Bangewaziya me ji hemû dayik û bavê zarokan hene ku zarokê xwe bişînin zimanê ê dayikê, zimanê kurmancî, vî zimanê dayikê vê re bipeyvin û bi ser vî zimanê wan perwerde bikin û fêr bikin û pêş bêxin da zimanê xwe ji bîr nekin da çanda xwe, bîr û behoriyê xwe ji bîr nekin û çanda xwe xwedî derkevin. Li pêşî em zimanê em bêjin zimanê dagê em li hemû zimanzana û em bêjin zimanxwaza hemû miletê heke zimanê xwe zimanê daga xwe em bêjin dipeyivin pîrozî dikin. Bi rastî jî ehemiya em bêjin ehemiya ziman gelek e. Ziman heke nebê em bêjin wicûdê însan nîne ji ber Zimanê însan em bêjin hewiya însan e, nasnama însan e. Tiştê herê esasî em bêjin wek em bêjin însan vey rebitandî zimanê însan e. Teb'en em bêjin mirov yan jî însan bi zimanê xwe tê te xweya kirin, tê te naskirin. Wextê heke zimanê yekî nebê ew ew însan î bê zimanê em bêjin çawa em bêjin zimanê kurmancî jî zimanê daga me ye. Em niha bi zimanê vî zimanî têne xwe yakin, vî zimanî dipeyivin. Hemû civak jî wisa. Loma em bêjin divê yanî zimanê dakê bête parastin ji hemû aliya ve çi em bêjin ji aliyê ji aliyê xwendingeha em bêjin xwendevaniyê ve ji aliyê em bêjin mujtema ve mujtema ehemiyê bidê tê taybetî vekirina em bêjin xwendin xwendingeha vî zimanî. Vî zimanê em bêjin dayikê. Hemû hemû zaravayê wî vim bêjin gelek ya muhim e ji me re heke bête ew kirin û ya dî jî ew bi xwe vî zimanî em bêjin û hemû zimana jî em bêjin roja 21 Şibatê rast e weka em bêjin roja zimanê cîhanî hatiye binavkirin. Ew demê însan yan jî mirov Îhtîmam neda zimanê xwe û bi zimanê xwe zimanê xwe yê kevnar em bêjin ê hezarê sala dîroka wî pê hatiye parastin em bêjin hemî pê nekir teb'en ew însan bera bera destpêkê zimanê çê û dûr re em bêjin mujtemeyê çê û dûr re çanda wî çê û dûr re em bêjin dîroka wî çê tiştekî wî namîne bera bera. Vêca divê berî her tiştî însan li zimanê xwe yî derkeve. Zimanê daka xwe em bêjin Wek wek heçî tiştê pîroz ê miqedes ji xwe re bibîne ji ber ew wicûdê însan e. Belê teb'en ew her esas em bêjin li nêv mujteme de taybetî em bêjin li aliyê dak û bava de divê nûberê em bêjin wextê zarok em bêjin tê ser dinyayê û dinyayê fêhm dike. Berabera em bêjin ji xwe perwerda hera berî perwerda em bêjin a destpêkê yan jî terbiya destpêkê li ser destê dag û bava tê te terbiyekirin. Divê mesela dag û bab wî zarokî em bêjin li ser exlaqê ê mujtemeyê xwe em bêjin terbiya mujteme zimanê xwe ê dayikê divên îhtîmamê pê bikin. Xaseten em bêjin li cihê xwe de li ser axa xwe em bêjin li erdê xwe de Belkî em bêjin ferq û cudahî navbera vir û em bêjin welatê Ewropa wan heye rast e. Lê hema bi taybetî em bêjin wek bangewazî em bêjin hêviya me ji em bêjin hemû miletê me heye. Miletê me yê Êzidî em bêjin ev ê çine ji derveyî welat ji em bêjin xaric dewletê Ewropî îhtîmamê bitir bi zimanê daga xwe bikin. Zimanê kurmancî em bêjin çawa yanî Însan heke çêta Ewropa em bêjin berabera wek em bêjin ferman fermanê spî em bêjin têne serê wan siyasetê em bêjin ji dûrî çanda xwe dikevin dûrî zimanê xwe dikevin divê çawa mesela li vê derê muhim e li wê derê jî îhtîmamê em bêjin bi zimanê xwe bikin zaroka em bêjin terbiye bikin perwerde bikin her ser vî zimanî û wisa li vê derê jî em bêjin a muhim e Piştî em bêjin dak û baba, em bêjin li ser hemû em bêjin xwendevana fera, em bêjin li ser mamosteya fera. Her cegî em bêjin xwe berpirsyar bibînê, roşenbîr bibînê. Divên em bêjin ne tenê yan jî em bêjin dibistan yan jî xwendingeh ew medrese vebin. Divên em bêjin mektebe vebin, dewrat vebin vî zimanî û em bêjin hemû zaraveyê wî da ku ev ziman winda nebê. Ev demê re zaroka em bêjin perwerde bikin, zane bikin. Ji ber ew ew zarok em bêjin misteqbelê mujtemee in. Ew mujtemeê ê heke em bêjin ê mayî heta roja îro bi hezarê sala em bêjin li qetil ama û fermana re derbas bû. Yek jê çi ye? Yek em bêjin yeka wî em bêjin ziman e. Ziman e esas e. Heta roja îro jî em bêjin wek miletê êzidî me ziman parastiye. Lê hema divê hî bitir. Dê hî bitir jî em îhtîmamê bi zimanê xwe bikin û bête parastin. Peyama me em bêjin rîsala me jî a dawî yan jî a talî ji miletê me re heye ne Serdeştê bi tenê em bêjin ne Şingalê bi tenê jî em bêjin hemû erdê welat em bêjin ji derveyî welat li kê qadê bin li kî cihî bin li zimanê xwe xweyî derkevin zimanê wan ê daga wan e em bêjin. biparêzin, hefadê ser bikin, em bêjin zarokê xwe ev ev nifşê tê, ev cîlê tê, em bêjin li perwerda re yanî perwerda dak û baba nû berê û piştî hingê a giştî jî li mujteme de me got dewrata vekin li ser zimanê xwe xwe pêş biêxin. Ji ber tiştê ê însanê herê pîroz zimanê wî ye. Zimanê wî tê te xwe ya kirin em bêjin însan Heke ziman nebe hewî nîne, nasnama wî nîne. Heke yek însaneke bi cihekî de çi wê çi ziman peyvî teb'en wê bêjin ev ji vî miletî ye yan ji vî zimanî ye. Vêca ji vê yekê em di vê mesela em em ehemiyê bitir bidine vî zimanî, vê em bêjin vê çanda xwe, vî exlaqî. Ev tiştê heta roja îro li ser em bêjin piyamayî baw û bapîrên me em bêjin kalkên me Ruxmî van hemû fermana hêlayîn. Divê yanî berdewam bikin vê vê şopê vê rê.